Di serî de ez xwe bidime naskirin ez Rûken Ehmed, endama Komîta Têkilî û Tifaqên Siyaseta Demokratîk ya Kongra Star. Me berê xwe neda tenê hilweşandina sîstema Be'es. Me da pirsgirêkên serekeyê di jiyana me de çi bû, pirsgirêkê demokrasiyê, pirsgirêkê hişmendiyê ji bo wê jî em herdem dibêjin me gelek şoreş bi hev re dane meşandin. Şoreşa veguhertina hişmendiyê, guhertin û veguhertina hişmendiyê, şoreşa ziman, şoreşa çand, şoreşa her wiha jin hate meşandin û şoreşa giştî. Di serî de malê jin hatine avakirin ji bo parastina mafê jinan, akademiyê jina çêbûn ji bo perwerdekirina jin. Karibin wî fikrî bidine meşandin di qada rêxistinî de jî xebatekî berfereh hate çêkirin. Me di dema rejîmê de dît tenê rêxistineke bi navê Yekîtiya Jin girêdayî rejîmê hebû. Îro bi zêdeyî 50 rêxistinên jinan li Bakur û Rojhilatê Sûrî jî heye. Her wiha beşdarbûna jin di rêveberiya xweser de weke sîstema hevserokatî, pêkanîna mafê qanûnên jin. Beşdarbûna jin ne tenê 15 sedî ye yan 40 sedî ye. Beşdarbûna jin serê 50% ye û ev jî beşdarbûneke di asta cîhanê de nimûneyê wê nîne. Jina Kurd di gelek dîroka Kurdistanî de pêşengtiya ji bo parastina nasnameya jin û dîroka wê têkoşînek daye meşandin. Ji bo wê jî ew bingeh di yanî di nav civaka Kurdî de hebû, di nav jinên Kurd de hebû. 2014 de hêviyek da gela ji ber ew metirsiyên ser asta iqlimî cîhanî ji DAIŞ'ê hêviyek da gela ku gelekî birêxistinkirî azadîxwaz dikare beramberî hêzên tarî li ber xwe bide. Ev rizgarî bandorî li jinê Sûrî kirin, jinan da xuyakirin û isbat kirin dikarin di qada leşkerî de xwe isbat kin û ber xwe bidin û xwe biparêzin. Em ne hezkiriyê şer in lê dema şerwerê devê deriyê me jî gerek em jê re amade bin û xwe biparêzin. Slogana Jin Jiyan Azadî yanî bi şoreşa Rojava re em dibêjin derkete holê weke felsefeke jiyanê. Jina heger civaka ku jin tê de azad nebe, jin tê de kole bê, tu nikare sîstemeke demokratîk ava bike. Wê weke sloganekê ji ber lê ji ber pêkanîna wê bandorê dide herêmê de kir. Raperîna em bêjin Rojhilat bi şehadeta Jîna Emînê bû felsefeyeke jiyana bandorî şoreşa Îranê jî kir. Me dît tenê ne tenê jina van jin jiyan azadî kir, mêran jî û gelan jî û di asta Îran bi giştî jî êdî hate belavkirin û ji ber rastî êrîşek tund hate kirin. Ev felsefe bû cîhanî. Bû cîhanî ji ber rastî di gelek mijarên têkoşînê hevbeş yê jina yanî pirsgirêkê me yê jina yek in didê xuyakirin. Ji bo wê jî di vê sloganê de weke alternatîfê çareseriyê gelek jina ji xwe re dît. Gelek jinên enternasyonal xwe di nav vê projeyê çareseriyê dîtin. Niha gelek şoreş em em ne şoreşa red dikin, em jî xwe parçeyekî ji têkoşîna jinên cîhanî dibînin. Lê gelek şoreşên cîhanî çêbûn, gelek şoreşê gelan çêbûn. Şoreşê jin weke xala duwem dihate dîtin di şoreşê yanî gelan perî de. Lê piştî şoreş diqeda jin divegeriha malê xwe maf jê re nedihate darxistin. Jinê Bakur û Rojhilatê Sûrî di bin vê felsefê de qebûl nekirin di xala duwem şoreşê de bin na di qadê pêşengê di eniyê pêşeng de cih girtin û dikarîbûn bi vê felsefê heta roja îro jî destkeftiyê xwe biparêzin. Pêvajoyeke nû ya Kurda em bêjin têkoşîneke mezin hatiye meşandin. Pêvajoyeke nû jî hate çêkirin û di şerê Rojava de yanî em bêjin di şoreşa Rojava de rastî têkoşîna beramberî DAIŞ'ê deriyên diplomasî ji me re dane vekirin. Destpêkê di warê eskerî de dane vekirin ji ber weke jina qehreman hate diyarkirin û gelek. Yanî fîlm, belge û dosya li ser jina Kurd hatine çêkirin. Lê piştî şandeyên dihatin, didîtin destkeftiyê me û serkeftinê me ne tenê di qada leşkerî de ne. Dema dihatin di hemû qadê jiyanê de didîtin jin hene. Jin birêxistin kirîne, beşdarbûna wan aktîv e, xurt e, bihêz e. Ji bo wê êdî hemû qadên jiyanê ji wan re bû çavkaniya îlhamê. Ji bo vê jî tekoşîna me bi jinên cîhanî re gelek tekoşînên jinan cîhanê de hene û di mijarê jin taybet de jî em doza jin dibînin yek. Yanî jineke li ku dê em bêjin Latîn Amerîka were kuştin em dibînin tehde û zexet li ser jineke weke li Rojavayê Kurdistanê bê. Gerek em hêza xwe ya tekoşînê bidine avakirin ya hevbeş. Yanî bi hilweşandina Esed rastî gel û jin û her kes kêfxweş bû. Hela hela li ser Kurdan zexteke zêde çêkir û çima yanî sîstema înkarê û nasnameya Kurdî û kembera erebiya dayî çêkirin û hel ji bilî yanî em weke pêkhate û taybet Kurd zexteke Yanî nasnama me ne em nedihate qebûlkirin, em mecbûrî erebiyetê bûn. Ji bo wê jî bi hilweşandina sîstema Esed bû cihê kêfxweşiya her kesî, her Sûriyekî. Ew kêfxweşiya me di astekê de em bêjin me me nikariye kêfxweşî kewil û rehet bidin çêkirin yanî diyarkirin. Çima? Ji ber yanî me hêviyê me ku ketina Esed yan rakirina Esed bi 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 mijareke weke çareseriyeke siyasî were kirin. Em bêjin nevekirbûna rejîmê ji guhertinê re bû sedema ku têkçûna wê jî di eskerî bû. Lê dîsa ne ev pirsgirêk bû. Pirsgirêka Esedî ya esasî çi bû? Yanî me têkoşîneke 14 salan nedaye meşandin da em desthilatekî rakin desthilatdarekî nû werê bi şêwazekî tundtir. Têkoşîna me dayî meşandin ji bo sîstemeke nû ji Sûrî re werê. Ev sîstema nû mafê pêkhateya sîstemeke nenavendî, piralî bê, nenavendî bê, demokrasî bê, mafê jina tê de werê parastin. Lê ku kesê hatî yanî weke Colanî ku Ehmed Şer'e hatî ser hekim, çiqasê jî dibêjê demkî ye, lê di gavê ku didê de davêjê weke cihê xwe bihêz dike. Hikûmeta ku niha dayî çêkirin jî hemû kesayetê di lîsta terorê de ne. Yanî hele hele HTŞ'ê bi xwe jî yanî bingeha wê Qaîde ye Ehmedê Şer'e û ji Qaîdê bûye Nusra û ev sûcê şer kirine, sûcê dijî mirovahiyê kirine. Îro ew hatine serkêşiya Sûriyê dikin û Sûriyê birêve dibin. Niha yanî di serî de weke Ehmedê Şer'e gelek daxuyanî dan û xwest wilo hinekî rehetiyê bidê gelan û pêkhateyan û em ê wilo bikin û em ê wilo bikin. Lê di pratîka xwe de jî yanî piştî 20 roje derbas bûnî êdî kesayetê anî dor xwe yanî em bêjin kujerê Hevrîn Xelef tê destê xwe didê dest û silav dike û bi rehetî yanî madem hûn dibêjin em ê hesabxwestinekî dest bixwazin ji kesayetê ku destê we di kuştinê gelê Sûrî de heye ji rejîmê em jî dixwazin hesabxwestinek were xwestin. Beriya niha derfetê me di asta Sûrî de em gelekî lev kom binîne. Me hev jî hev nas nedikir yanî me zehmetî dikişam hevdu nas kin. Em eniyê xwe yê hevbeş çêkin. Ji her gaveke ku hikûmeta nû dide meşandin dijî destkeftiyê jina em nerazîbûnê xwe em derkevine qada gerek dewlet û hikûmeta nû nas kê muxalefetek heye hêzeke li ser erdê heye ji ber ku ev jî nebe wê her biryara derxê. Ya dî ji bo Sûriyeke nû çê bibe gerek beşdarbûna jin. Ji bo wê jî di komîtê amadekar, di saziya de, di em bêjin hey'a destûrî de, di hemû de beşdarbûna jin aktîv, çalak, wekhev. Di nav giştî de hebe heta nerînê jin werin derxistin. Niha yanî nimûneyeke serkeftî ji bo jina heye li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Her wiha nimûneyeke demokrasiyê ji bo hemû pêk gel gelan e yanî gel hemû xwe di nav de dibînin. Em dewletên erebî, dewletên navnetewî em çawa Karibin nerînê xwe, dengê xwe yê jina bigihêne wan ji bo zextekê werê çêkirin. Niha nîqaş tê kirin sîlah dênin nedênin. Heta rewşeke komên çete di lîstê terorê de, di şerekî halo de ne ewlehî heye kes alî qebûl nake. Yanî sîlahê xwe dênê hele hele YPJ qebûl nake. Ji ber di cihekî de dibê sîlah dênin cihekî dî de êrîş hene. Dibê weke feyleqekî xwe bidine xuyakirin em vê parastina xwe xweser xwe diparêzin û hebûna wê didine misogerkirin. Jin di Sûriye, destûrê Sûriye nû de nebê em nikarin herin ber bi çareseriyeke Sûrî. Wê zêdetir şer çêbê, wê zêdetir pevçûn çêbê. Ji bo yê jin dikarê rola xwe di ji nû ve avakirina baweriyê bidê çêkirin. Ji nûka avakirina tifaqê navbera gelan, ji nûka avakirina aşîtiyê û demokrasiyê rol bilêzê.